Nemir Mihemed Şêxo di sala 1948 an de li gundê Gurbawî ji dayik bûye û zaroktiya xwe li gundê Xecokê qedand. Li Libnanê fêrî muzîkê bûye û bi taybet amûra bizqê. Piştî wê vegeriya Qamişlo. Rejîma Sûriyê li Mihemed Şêxo dinêrî wek siyasetmedarekî. Di sala 1973 an de û ji ber metirsiya rejîmê reviya Başûrî Kurdistanê û tevî refê pêşmerge bû û piştî şikestina Şoreşa Başûr di sala 1975 an de berê xwe da Rojhilatî Kurdistanê, wisa jî rejîma Îranê wî derveder kir. Roja misteşfê keçika a pîl ber serî rûnişt ku Mihemed Şêxo tê hesretê dilê xwe ji me re bêje. Bê çi hesret dilê te de ne ji bo em zanibin. Û hesreta dilê me Hecî Hemîd birê min biba cîranê me. Û hesreta dilê me min biha zewican diba min daweta lê xista û hesreta dilê me firaxê li dikana min êgo birin Hesekê dan girtin ew ji banya danya dikanê û ev herçî tenê bes. Mihemed Şêxo nexweş ket û ji dinyê bar kir li ser dilovaniya Xwedê di nehê avdarê de sala 1989 de. Bi şev dor saet yek û nîv di duê bi şev bû. Ca Felek hat li deriyê me xist. Got wele bavê Felek wed'î na te'ban e û divê dextor bê serê wî fehs bike, dexta wî bigire ka bê wed'ê wî çawa ye. Bi rastî birayê Mihemed wana ew ji me meztir bû. Çûn du Doktor Ebdulmecîd Xelîl rehmetî Doktor Ebdulmecîd Xelîl ew ji pişkî dûrê me bû ji dawiya Hera Elî Fero Wanê. Hatim Xwedê Doktor Ebdulmecîd texsîr nekir ciwanmêr hat û bi lez hat. Hat ew fehs kir got welleh em ne leheqîn ser got emir da hazira û bera emir ji we re be. Hunera Mihemed Şêxo berdewam e, çiqas sal derbas bibin û dimîne wek stêreke geş di azmanê hunera kurdî de ku bandora xwe li ser dilê milet hiştiye. Min ev şêrê. Gava em li gora Mihemed Şêxo dinêrin, mirov dizane bê çi qeysî guhdan li hunera kurdî qels e. Her meha avdarê, wek go Mihemed Şêxo dixwest, miletê Rojavayê Kurdistanê wî hişyar dikin. Lê ta anha dilê Mihemed Şêxo şane bûye. Îro ez û xwişka wî Leyla em hatin ser gora wî wî hişyar bikin. Li ser gora Mihemed Şêxo ji bajarê Qamişlo bo Orient News, Ekrem Salih.